Di saziya Bloom Barze ya bê qezencê di navenda hunerî de li Washington hunermend Baba Ras dî guhdar û şagirtên xwe bi mûzîka xwe ve geş dike. Navê programê Harambî ye, gotê wateya her kes bi hev re bikişînin bê zimanê Swahilî. Zimanê Baba Raz got kevneşopiya çanda xwe ji berî 25 sala ve dişopîne. For me, it's about culture competency. ji bo min ew derbarê karîna çandê ye. Tu dikarî bi gotinekê xelkê bînî ba hev. Ev gotin harambê ye. Ji bo min hezkirin û girêdana bi xelkê tiştekî xwezeyî ye. Wateya navê Baba Raz dî di zimanê wî yê zikmakî de bavê şahan û şahjina ye. Gobrêka mûzîka bi liv û strana nêzîkayiyê di navbera civatê de çê dike. Now, there are children who Ew zarokin nikarin aştiye bîne ziman. Lê ew dizanin çawa derbasî bibin. Piştî çend xeleka li ser harambê ew baş bûne. Ne li virê tenê rahênanê dikin, lê belê li malê û di nav civakê da. Mê Dol kurê xwe berî 3 salan beşdarî vê programê kiriye. Max Baba Raz dî bikartîne mîna lêvegerekî ji gelek çalakiyên meyên rojane re. Ez bawer dikim baba godaneka baş bi zarokan dike û wan fêr dike. Ev mûzik jen lîstikvanê berê yê basketbol bû, herûsa jî xwendina dadweriyê kiriye û karmendê hikûmetê yê berê bû bo pirsgirêkê çaksaziyê. Lê ji ber hezkirina wî ji zarokan re dest bi programa Harambî kir. that is the most important move I've ever made. Ew tiştê here giring bû, ku min li veka baş kir. Ji bo ez karibim alîkariyê bikim û bandora vî tiştê li ser paşeroja me bikim, wan fêrî jiyaneka bêşer bikim. Ew di malbateke mûzîkî de mezin dibe û fêrî gelek amûran dibe tevlî dramê. The djembe drum. Ev dojmep amûreka ji Rojavaya Efrîka ye. Dema tu lê didey ew bi tiktika dilê te ra deng dixe. Ew rê didete me ez bi guhdaran ra têkeldar bim. Hêza wê dihêlit em nizîkî hev bîn û bibîne yek. Baba Raz dî yê bi navê Darên Campbell hêvî dike. Got ew karibe zarokan fêrî dahêneriya mûzîkê bike û wan bike peyamnêrê aştiyê dê cîhanê de.